Êra radyoyê dengî gel e. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro nehê Gulanê 2024 pêncşeme li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 em ê nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin. Destpêkê çend ser nûçe. Ramagerê li cîhanê navdar Edgar Morin got divê em birêz Abdullah Öcalan ji bo wî têbikoşin. Girtiyên di çalakiyê de xwestin li derve jî berxwedana li dijî tecrîdê mezin bibe. Li Herêmên Parastina Medya şerê bi dagirkeran re berdewam dike. Agahiyên dawî em ê ji heval Pîrdogan Kemal bipirsin. Çardemîn salvegera şehîdên Sêdarê Şîrîn Elemhulî yan de têkoşîna azadiyê berbelav dibe. Kurd ji bo cejna zimanê kurdî 15 Gulanê xwe amade dikin. Dubare roj baş were gudan hêja. Di 18 rojan de ji bo CPT 3022 îmze û name hatin şandin. Endama YJK'yê Besra Uzun derbarê kampanyaya ji CPT re ne name de axivî got em CPT rehet bernadin. Bila vê bizanibin azadiya serokatiyê azadiya mirovahiyê ji ber vê jî bila her kes dengê xwe bilind bike û tev li kampanyayê bibe. Besra Uzun bertek nîşanî îdiaya tecrîd tune ye ya Midûriyeta Giştî ya Malên Tevkîf û Ceza ya Wezareta Dada Tirk da, got em hemû dizanin ku li Îmrali tecrîd heye, tecrîd hem li ser me hem li ser Abdullah Ocalan heye. Ev îşkence ye. Eger tecrîd tune ye çima malbat û parêzer nikarin biçin wê derê? Dixwazin me hemûyan jî tecrîd bikin û gelê Kurd vê yekê qebûl nake. Besra destnîşan kir ku CPT li Tirkiyê serdana girtîgehan kiriye lê Îmrali ziyaret nekiriye. Got CPT peywira xwe neanî cih ji ber vê jî me gelek çalakî kirin ji bo CPT çavên xwe veke şandeyekê bişîne Îmraliyê em mal bi mal tax bi tax digerin û xebata nameyan jî dimeşînin. Heta niha 3022 îmze û name şandin gel eleqeyeke mezin nîşan dide. CPT eger ku dibêje ez mafan diparêzim divê mafê gelê Kurd jî biparêze û rola xwe bilîze. Heta serokatiya me azad bibe em ê jî li kolanan bin û çi ji destê me were em ê bikin. Em CPT rehet bernadin. Divê gelê Kurd xwedî li serokatiya xwe derkeve û her kes dengê xwe bilind bike û tevli kampanyayê bibe. Çalakiyên deng bide azadiyê berdewam dikin. Hat gotin heta serokê me azad bibe wê têkoşîna me bidome. Li girtîgehan çalakiyên ji bo azadiya Rêber Ocalan berdewam dikin. Xizm û malbatên girtiyên azadiyê ku ji bo piştgiriya çalakiya girtiyan ji şeşê Gulanê ve her rojên duşem, sêşem û çarşemê Li ber girtîgehan û li edliyeyan bi dirûşma Deng bide azadiyê çalakiyan li dar dixin. Derbarê çalakiyê de xizmên girtiyan axivîn, banga bîhsiyariyê li her kesê kirin. Dayikên girtiyan ku beriya vê çalakiyê di çalakiya Nobeta Edaletê de jî bûn, Nazmiye Boltan, Afîfe Kartal, Aklîme Hanas û Nezahat Surer axivîn. Ez destpêkê de silava li silavê rêzê xwe ji çapemeniya xwe re dişînim û ji vî miletê ku yana ji bo Rêberê Gelê Kurd li vir amade bûye ji war silav dişînim. Yanî armanca me ew e, yanî me nobeta edaletê qedandiye, armanca me ew e azadiya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan. Em ji wê bonê yanî em li viranê ne û heta ku Rêberê Gelê Kurd azad nebe ber nedin em ê çalakiyê xwe berdewam dikim. Silav rêz. Yano tecrîd me vê destpêkirina ge me dest pê kir tedî ji bo serokatî bû. Tecrîd ser serokatî bûn û me got bila vê tecrîdê ser serokatî rabû dê mutleqa dê ser zarokê me zî rabû. Û zarokê me zî îro tedî ketine we tedî hindî deng û teşt ne ji telefonê we çawan. Eynî çawan tecrîd li ser wan e û ser zarokê me zî ser serokatî zî. Em ê ji bo vî em heta xweş bî em ê li dû vê tecrîd. Pênc meha di nobeta edaletê de ma me ti amacik negirt. Em amaca me em divên bira birêz Abdullah Ocalan serbest berdin. Ku wî serbest berdin em tev serbest in, zarokên me jî serbest bibin. Em berdana wî dixwazin, em divên ka bira wî berdin. Em ji berdanê pêştir tu tişkî jî naxwazin. Tecrîd xîzam ne ser cezayê vî tenê ye, ser gelê Kurd hemî ye, ser gelê bindest hemî ye. Eva ya ez bêjim û em nobeta edaletê dabûn, niha îcarê me ew kir, em îcarê ketin kolana. Heta serok azad nebe em ronanîn, em nasekinin. Em hatine li ba em ji bo nekî serokê xwe azad bikin. Ji bo azadiya serokatiyê, ji bo azadiya gelê bindest hemî. Dema ge serok azad bibe ê dinya gulê gulîstanlix bibe. Tabî kî em ê zî bibin wê cîda ew kê çêke wê dinya ka xweş mesela em bêjin em ê jiyana ka xweş berdewam kin ew ê xwîn nerije ew ê dema ge serok derxin serok ew ku bike wê dinya bibe gulê gulîstanlix. Zarokê me jî wayê serê mehkî ye. 5 meh ketin açlık greviyê. Weva serê mehkiyê jî hevdîtin bi malbatê re telefon agahî em ti tiştekî ji wan nagirin. Ji bo serokê xwe re ketine çalakiyê. Dibe ku ergek gef nayê avêtin se em ê viya vegerîn çalakîkî herî bilind, asta herî bilind. Em ji wê yekê tirs û fikara de ne, em jî li pişt zarokê xwe ne, heya dawiyê em ê bi wan re bin. Gudanêja ketina çiyayên Cûdî û Gabarê ji bo 15 rojan hatiye qedexekirin. Walîtiya Dewleta Tirk a dagirker ya Şirnexê bi daxuyaniyekê ragihand ku herêma çiyayên Cûdî û Gabarê ku di nava sînorên navenda Şirnex û navçeyên wê Cizîr, Basa û Silopyayê de dimîne, ji bo 15 rojan wekî herêma ewlekariya taybet ya demkî îlan kiriye. Walîtiya dagirker ketin û derketina Cûdî û Gabarê ji şêniyên herêmê re qedexe kir, ragihand ku wê ev qedexe heta 24 ê Gulanê berdewam bike. Berê ja li rewşa dawî ya herêmên parastina medya jî em dixwazin hîn bibin rewşa dawî agahiyên dawî ji heval Pîrdogan Kemal bipirsin rojnamevan ji herêmê. Heval Pîrdogan merheba ji te re. Merheba weşana xweş be. Gelek spas dikim heval Pîrdogan. Rewşa dawî ya berxwedana gerîla şerê dagirkeran bi şerê dagirkeran re li dijî dagirkeran çi ye? Dîsa hewldanên PDK em bêjin komên girêdayî PDK bi dewleta Tirk re xebatên wan ê ku hewl didin xwe li wê derê bi cî bikin di roja îro de di çi astê de ne? Belê. Belê eva ji do de taybetî hem li hem li ser qadên qada berxwedanê yê Metînayê her wiha qada Şehîd Del ya Rojavayê ava Zapê û qadên dî yê gerîla jî cûr be cûr bi rêbazên cuda bombebaran berdewam kirin. Taybetî li ser qada Girê Cûdî yanî li hemberî tunelên şer yên gerîla Dewleta Tirk a dagirker hem bi çekên giran hem jî her wiha bi rêbazên cuda êrişî deriyên tunelên şer yên gerîlayan kirin. Êriş bi vî şeklî heman kêliyane jî berdewam e. Dîsa li hemberî qada Golkaya berxwedanê ya gerîla û qadên dî yê Metîna jî saetên şevê ve bi helîkopterên êrişî dîsa bê serûber qadên gerîla ew qad hatin bombebarankirin. Tê payîn ku li qada Xakurkê jî çalakiya gerîla jî pêk hatibû, çalakiya çekên giran. Lê encamê wê ango hûrgiliyê wê niha destê me de ne amade ye. Em jî hewl bidin saetên pêş ve detayê wê zêdetir zelal bikin. Bi giştî dijmin bi rêbazê bombebaranê dixwaze hindekî bandor li ser gerîla çêbikî û her wiha Cihê ku rasterast dixwaze tevgera xwe lê mayînde bike ango pêş ve bibî, ji bona li hemberî wan taxliyeyek gerîla çênebe ango çalakiyên gerîla xurt dernekevin pêş, bi rêbazên bombebaranên hem bejayî hem jî hewayî dixwazin li hemberî potansiyela gerîla ya çalakbûyînê Hindekî wisa denetim çêbikî lê ev re jî vala derdikevin. Yanî bêguman 24 saeta gerîla di nav liv û tevgerê de ye. Yan cihê ku herî dijmin êrîş dike ango dixwaze xwe lê bi tevgera xwe yî zêde bi cih bike jî gerîla di nav liv û tevgera xwe yî asayî de ye û berxwedana xwe didomîne. Em dikarin wisa pênase bikin. Niha milê PDK'ê de em bibêjin zadî herî dawiyê jî zadî gelek nûçe û agahî hatibûn parvekirin. Bi taybetî qada ku niha dikeve navbêra gundê Yekmalê û milê Şêlazê ve li wir herî dawiyê sê xalên kontrolê li ser wê xetê ava kiribûn hêzên PDK. Ev tevgera wan berdewam e. Yani di wan xetanan de xetên ku ji bo dewleta Tirk ava kirine, dewleta Tirk li tevgera xwe di wan xetana ve. dide meşandin ango texwiyeyê xwe hewl dide di wan xetana de çêbike. Ev hêz em wekî destpêkê ji me anîbû ziman. Ev hêz yekser yên girêdayî mala Barzanî ye. Yanî hêzên girêdayî Wezareta Pêşmerge ango giştî Başûrê Kurdistanê nînin. Hêzên Gulan in û her wiha hêzên bi navên din tên binavkirin. Ev jî yekser girêdayî mala Barzanî ne û yê ku wan koordîne dike jî yekî niha tam navê wî belkî ne di ewê me de ye. Lê li gorî agahiyên me yê yekser girêdayî mala Barzanî fermandarekî wan yê pêşmerge ew sewq îdare dike û vê sewq îdarebûna pêşmerge jî yanî hêzên li wir yên PDK'ê jî rasterast bi talîmatên dewleta Tirk ve dixe meriyetê. Yanî hem li qada Amedê, Girê Amediyê tevgerek wan ê zêde heye. Ev rojên dawî texwiyeyê wan çêbû her wiha Hewldanên wan î xetên rê pêşvebirinê ve derdikevin pêş. Ama zêdetir niha ku dewleta Tirk ji bona ku ew xeta milê Golka ve milê Şêlazê ve xwendekî bi cî bike, em dibînin ku hewldanên PDK'ê jî bi vî rengî zêdetir derdikeve pêş. Yanî li û tevgerek nav wan jî heye. Her du hêz jî ji bona ku qadên gerîla bi tevayî têxin dorpêçê ango Têkiliya navbêra qadên gerîla ve ji hevdu qut bikin, li qadê nav liv û tevgerek zêde de ne, nav hewldanek zêde de ne. Li hemberî van hêzanan jî amadekariyên gerîla ango çalakbûyîna gerîla bi heman xurtbûna xwe berdewam dike. Yanî agahiyên ku em ji hêzên gerîla, çavkaniyên li herêmê jî digirin, Di vê çarçoveyê de ye em dikarin wisa. Heval Pîrdogan anha baş e li gorî van nirxandinê te rewşeke çawa di rojên pêş de li benda em bêjin li benda gerîla ye anha gerîla ji van bi cihbûnan re dengê xwe dernaxe yan jî rewşeke çawa li wê derê di rojên pêş de texmîna te? Yanî heval wekî her carê zatî hêzên gerîla jî di daxuyaniyên xwe de ango di gotinên xwe de nirxandinên xwe de Tim û daîm tînin ser ziman. Gerîla heya kêliya dawî jî ne alîtirê şerekî navxweyî ye, şerekî kurd bi kurd bi xwe ye. Lê li gorî pêşbîniyên me ango çavdêriyê me yê li qadê na metirsiyek wiha jî heye. Eger KDP di asta dawî de bi vê tevgera xwe berdewam bike ango Ji hûna ku hewldanê xwe yî têkeve qadên gerîla, qadên gerîla di hundirîn de ji bo dewleta Tirk xalên kontrolê çêbike ango baregehan çêbikî û dewleta Tirk ve yekser têkeve nava şer, tawrên gerîlayê pir û pir cuda be. Yanî di wir de gerîla mecbûr e ku xwe biparêze ji ber ku hêzekî li hember dijminê wî li gel dijminê wî êrişî wî bike, were qadê wî dagir bike, berxwedana wî bixwaze asteng bike ango derbe lê bidê, gerîla mecbûr e ku xwe biparêzî. Ama heya kêliya dawî jî gerîla di nav xwînsariyekê de, di nav ewekê de hewldanê xwe yî ku şerekî bi PDK'ê re dernekeve didomîne. Ama me goya PDK tim û dayim niha di vê kêliyê de jî Ji vî tewrê gerîla dixwaze sûdê werbigire. Yanî îşte wekî ku gerîla êrîşî me nake nikare êrîşî me bike. Na, rewşek wisa nîne. Gerîla ji her demê xurttir, ji her demê pisportir yanî çawa derbên giran li dewleta Tirk dide dikare li hêzên PDK'ê jî bide. Yanî eva rastiyeke li qadê ye, heqîqetek e. Ama gerîla naxwaze di nava gelê Kurd de di sedsala 21emîn de şerekî ku feydê bide dewleta Tirk derkevî. Ama wekî me got PDK bi hemû amûrên xwe ji bona dewleta Tirk li qadê bi cî bike û gerîla darbe li gerîla bide hemû hewldanan dikî. Ev jî me goya rojên pêş de ango ew de diyar e ku dibe hin rewşên nexweşî derkevin. Mesela herî dawiyê Beriya heftek deh roje bin navê îşte hêzên pasavanên sînorî ve yekser hêzên PDK'ê xwestin li Xakurkê têkevin qadên gerîla. Li milê Berdespî û milê Goşînê ve xwestin têkevin qadên gerîla û baregeh ava bikin, xalên kontrolê ava bikin. Gerîla li hember wî sekna wî, tawrê wî zelal e yanî. Gerîla çawa nahêle dewleta Tirk têkeve qadên wî pêl axa Kurdistanê bike û ji bona destkeftiyên gelê Başûrê Kurdistanê û tevayî gelê Kurd were parastin. Gerîla sekna xwe yê fedayî dimeşîne ser li hember hevkarên dewleta Tirk jî heman seknê ve tevdigerî. Ama wekî me got yanî her çiqas gerîla naxwaze PDK dijminatiyê bike ango têkeve nava şerekî ama PDK li hember vê tim û dayîn dixwaze têkeve nava şer. Ji wê jî girîngtir PDK dixwaze gerîla bide êrîşkirin. Yanî hemû hewldanên wan, planên wan ser vî esasî ye. Yanî gerîla bidin êrîşkirin ku lêmêze ji bo ji gelê Başûrê Kurdistanê dibêjin îşte gerîla êrîşî me kir em jî xwe biparêzin em ê jî êrîşî gerîla bikin. Yanî niha em ê bêjin heya vê astê hevkariya bi dewleta Tirk ya PDK'ê re asta herî jor de derket. Ama asta herî dawî ku ji bo tevayê Başûrê Kurdistanê xeteriya herî girîng e, çi ye? PDK rasterast li gel dewleta Tirk têkeve nava şer. Yanî bi pêşmergê xwe, hêzên xwe yî pêşmerge têkevin nava qadên gerîla nava şer de. Ê ji bona ku vê bi gelê Başûrê Kurdistanê re bidin qebûlkirin, li pey lîstokên cuda ne. Yanî ji bona gel bertek nîşan nede, îşte nerazîbûnê xwe nîşan nede, PDK tim û daîm li pey hewldanên qirêj in. Yanî ji bona ku qadên gerîla deşîfre bike, xalên gerîla, deriyên tunelên şer deşîfre bike û hêzên gerîla bide êrîşkirin, ji bo vê hevkariya xwe bide rewankirin wisa Hewldanekî pir qirêj de tevdigerî. Gelê Başûrê Kurdistanê pêwîst e vîye jî baş bizanîbê. Hemû tevgera PDK'ê ji ber ku êdî hatine asta dawî. Çawa em ji bo rejîma Erdogan em dibêjin hatî dawiya qedera xwe, îro mala Barzanî û KDP jî hatî dawiya qedera xwe. Yanî heya niha zetê hemû destkeftiyên Başûrê Kurdistanê firotin. Hemû em çawa bêjin Dewlemendiyên Başûrê Kurdistanê li bin ningê dagirkeran de firotin û hat dan xerckirin. Asta dawî maye ku tevayî Kurdistan biçe, tevayî Başûrê Kurdistanê ji dest were derxistin. PDK eger di vî tawrê xwe de berdewam bike û yekser têkeve nava şer, li holê ew ê ser navê Başûrê Kurdistanê tiştek nemîne yanî. Her kes pêwîst e vê rastiyê baş bizanîbe û ji niha pê de gavê xwe li gorî vê bavêje. Baş e. Gelek spas. Baş. Kurd ez vê jî bêjim herî dawiyê mesela ketin nav hewldanên cuda sirf ji bona ku hilbijartinên Başûrê Kurdistanê bidin taloqkirin. Yanî çûn bi Îranê re li hev kirin, îşte bi Îraqê re li hev kirin ango bi hêzên dî re. Di hemû van lihevkirinanan jî PDK tawîzên ji xwe nade. Tawîzan ji gelê Başûrê Kurdistanê dide. Ji bo pêşeroja gelê Başûrê Kurdistanê tawîza dide. Yanî ji bona wê jî em rewşê pêwîst e wisa baş bizanîbin û li gorî wê xwe amade bikin. Baş e. Gelek spas dikim heval Pîrdogan Kemal ji bo agahî û nirxandinê te. Dem baş, xebat xweş. Ez jî gelekî spas dikim weşana xweş be. Belê Guder Nêja li dijî vê hewldanên dagirkeriyê û hevkariya PDK'ê gelek nerazîbûn hene ji tu tu carî ew qasî nerazîbûn derneketin û pêş gavek din em ê yek ji wan bore parve bikin. Li aliyê din ji ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan navdarên cîhanê dîtinên xwe tînin ziman. Ji ramangerên herî mezin ên sedsalê Edgar Morin diyar kir ku ew heyranê têkoşîna azadiya gelê Kurd e. Got divê em ji bo gelê Kurd û rêberê wan Birêz Abdullah Ocalan têbikoşin. Edgar Morin 103 salî ye, zanyar û bîrewerekî navdar yê Fransî ye. Zanyarê Fransî ji ANF'ê re ji rojnamevan Serkan Demîrel re axivî. Got, Di bingeha pirsgirêka Kurd de polîtîkayên Îngilîz û Fransiyan hene. Gelê Kurd piştî hilweşandina Împaratoriya Osmanî bi awayekî kêfî ji aliyê Îngilîzan û Franseviyan ve li netew dewletan hate dabeşkirin. Edgar got, Hêzên Rojavayî tu carî pêdiviyên neteweyî yên gelê Kurd li ber çavan negirtin. Li hemberî vê yekê di şerê li dijî DAIŞ'ê de jî li gorî berjewendiyên xwe destek dan gelê Kurd ê li Sûriyê. Zanyarê Fransî diyar kir ku ew yek ji hezkiriyên têkoşîna gelê Kurd e, got têkoşîna azadiya gelê Kurd dozeke mafdar e ya girîng, divê ev rastî û têkoşîna gelê Kurd neyên jibîrkirin. Divê em ji bo gelê Kurd û rêberê wan Birêz Abdullah Ocalan têbikoşin. Belê guda nêja îro nihê gulanê ye çirûskên rêya şoreşa azadiyê û tirsa nava dilê rejîmê Ferzad, Şêrîn, Elî, Ferhad, Mehdî beriya niha bi 14 salan. hatin dardekirin. Nehê Gulana 2010 bû li gel hevalên wê yên li Girtîgeha Evînê dihatin girtin Ferzad Kemanger, Ferhad Wekîlî, Elî Heyderyan û çalagerê Şêrazayî Mehdî Îslamî hatin darvekirin. Wan li hemberî hemû zilma rejîma Îranê di şert û mercên herî zehmet de li girtîgehê li ber xwe dan. Bûn havanê şoreşa Jin Jiyan Azadî ku îro bi hezaran kes ji bo azadiyê li qadan in. Ferzad Kemanger, Şîrîn Elemholî, Elî Heydaryan, Ferhad Wekîlî û Mehdî Îslamyan. Pênc şoreşgerên azadî û riya serkeftinê. Rejîma Îranê 44 sal temenê xwe de darvekirinan weke amrazek bêdengkirin û çavtirsandinê li dijî xelkê Rojhilatê Kurdistan, şoreşger û çalekvanan bikar tîne. Ji vana jî Şirîn Elemhûlî, Ferzad Kemanger, Hisên Xizrî û Raman Hisên Penahî û gelek kesên din para xwe ji vê yekê girtin. Di rojek weke îro de di berbanga nehê Gulana 2010 de çar têkoşer û şoreşgerên gelê Kurd digel şoreşgerek Îranî li Girtîgeha Evîn a Tahranê ji aliyê rejîma Îranê ve bi hinceta ku endamên PJAK'ê ne hatin bidarvekirin. 13 sal di ser darvekirina van şoreşgeran re derbas dibe, boma ku wan pê xist heta niha jî bûye çirayek ji bo riya têkoşer û xebatkarên Kurd. Isbata vê jî şoreşa Jin Jiyan Azadî ye. Her yek ji van şoreşgeran xwediyê xebat û têkoşînek siyasî, netewî û mirovî bûn. Ji ber vê yekê jî tirs xistibûn dilê dewleta Îranê. Ferzad Kemanger di sala 1976 an de li bajarê Kamyaran a ser bi Sine ya Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bûye. Endama Meclisa Sendikaya Mamosteyan a endama Rêxistina Jîngeparêz a Ask bû. Zarokên Kurd fêrî xwendin û nivîsandinê dikir. Her wiha bi navê Siyabend di kovara Royan de nivîs dinivîsî. Her wiha çalakvanekî naskirî yê mafê jinan bû. Di meha Tebaxa sala 2006 an de li Tehranê li gel du hevalên xwe hate girtin. Di dema taziyeya Kemanger de dayika wî digot, Riya wî negirin, wî riya mirovaniyê hilbijartiye. Şîrîn Elemholî di sala 1981 an de li gundê Dem Kişlakê yê bajarê Mako yê Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bûye. Heft bira û du xwişk hebûn. Di sala 2006 an de beşdarî nava refên gerîla bû. Di 25 Nîsana 2008 an de li Tahranê hate girtin û di roja nehê Gulana 2010 an de hate darvekirin. Ferhad Wekîlî di 23 Gulana 1966 an de li bajarê Sine ji dayik bûye. Kurê Şerîfe û Mihemed Seîd bû. Zanîngeh qedandibû, bavê sê zarokên bi navê Hengame, Hewram û Hewraz in. Ferhad Wekîlî di girtîgehên Ewîn, Recayî Şar û Kirmanşan tê îşkencekirin. Di nehê Gulana 2010 an de tê darvekirin. Elî Heydaryan di sala 1980 de li Sine ji dayik bûye. Xwendina xwe li wir temam kir û di sala 2001 de beşdarî nava refên gerîla bû. Di şazdehê Mijdarê de li paytexta Tahranê ji aliyê hêzên Îranê ve hate girtin. Piştî 18 mehên îşkencekirinê di dadgehkirina deh deqeyî û bê amadebûna parêzer bi îdaya endamê PKK'ê cezayê darvekirinê li hate birîn. Elî Heydaryan di nehê Gulana 2010 an de li Girtîgeha Evîn hate darvekirin. Mehdî Îslamyan yek ji wan girtiyan e ku li gel çar girtiyên siyasî li Girtîgeha Evîn a Tahranê hate darvekirin. Mehdî di siyê Gulana 2008 an de hate girtin. Di pêncê Kanûna 2009 an de bi îdaya endamê Meclîsa Paşayetî û bi alîkariya birayekê xwe teqînek li mizgeftekî bajarê Şîrzad pêk aniye, bi cezayê darvekirina hate cezakirin û di nehê Gulanê de hate darvekirin. Baş e. Piştî 44 salan çi qewimî? Piştî 44 salan qîrîna azadiyê ya serhildana di bin pêşengtiya jin û ciwanan de li Rojhilatê Kurdistan û Îranê dest pê kir, stûnên rejîma Îranê hejand û li her aliyê welêt bi dirûşma Jin Jiyan Azadî deng veda. Lê hîna têkane diyariya rejîma Îranê ya ji bo gerdana azadîxwazan darve kirine. Rêxistina Mafê Mirovan ên li Îranê ragihandin ku di sala 2023an de 823 kes hatine bidarvekirin. Li girtîgehan 34 girtiyan jiyana xwe ji dest dan. Li seranserê Îranê di tevaya salê de hejmara kesên hatine girtin weke 2342 kes hatine destnîşankirin. Yek ji girtîgehên ku herî zêde girtî lê hatine darvekirin jî girtîgeha li Elburzê ye. Bergudanê ji anha heval Sabir Rojhilat endamê dîplomasiya PJAK'ê Ewropa li gel me ye bi li ser telefonê bi xwe jî di wê dema ku Şêrîn Elemhulî û hevalên wê hatin dardekirin de girtî bû. Heval Sabir roj baş were. Roj baş xebat xweş. Serçeva heval Sabir gelek spas dikin. Heval Sabir te got wê dema heval Şêrîn Elemhulî wan wan deman de tu bi xwe jî di zindana Îranê de bû. Em dixwazin bi hinekî wisa bi çend hevokan behsa wan roja bikî piştre jî di roja îro de di warê dîplomatîk de li hemberî rejîma Îranê çi xebatê we hene hinekî bide nasîn tiştên em bêjin serkeftineke çawa armanca ku we bi dest xistiye heta niha di wî warî de. Spas bo derfeta we ez jî di şexsiyeta wan her çar hevalên me yê Nehê Gulanê de hatine şehîdkirin hemû şehîdên rêya azadiyê bi bîr tînim û serê xwe ber wan ditewînim. Ew her çar hevalên me yanî dema hatine girtinê piştî bi mehan şkence û ew saziyên îstixbarata Îranê wek Wizareta Îtilaat wek Sipah Pasdaran û ew ne derbasî zîndana Êvînê kirin. Wî zemanî em jî zîndana Recayê şehra Kerecê de bûn. Zîndaneke herî yanî Îranê de zîndanekî herî xirab, herî yanî mirvê xeter ke yê kesanê ki qatil qatil in, kesanekî ki tiştê xirab kirinê wê de dimînin. Em tebîdî wê derê kiribûn. Ew jî midetekî tebîdî wê derê kirin. Û em benda çar de bûn, ew jî benda pênc de bûn. Yanî ema tiştek hebû wê zîndanê de rastî belkî hindik însan di şerayita yanî sîstema Îranê de wisa tûşî wan muşkila bûn. Ema rastî rêzeke baş bû kesanekî siyasî bûn bi taybet yanî ew Felsefa Serok Apo wan zîndanê Îranê de dihate naskirin. Yanî heta rehmetiyê yanî Şehîd Ferzad jî gotinê xwe de dêje dêje dema ez çûme benda pênc min dît kesanekî xeternak filan ema got piştî çend rojeka yanî nêzîkbûnê wan gelek baş bûn me re rastî jî yanî me ewna yanî Em tebîd kiribûne wan zîndana cara em wê derê enî dijî hêrişa bên enî dijî bê enî moralê me bişkên filan ema wisa nebû yanî wan zîndana de yanî gelek piskirêkê nav zîndana de anîne gel hevalê me hel dikirin. Bawer bikin yanî kesanekî zîndanê Îranê yê Rojhilatê Kurdistanê de qise kir yanî zîndan kişandinî dizanin yanî dema yanî ew Hevalê me ketine wan zîndana de piştî yanî salê 98 û heft û 99 yanî zîndan yanî zivirîne ciyê berxwedanê yanî piskirêkê zîndana ja nediçûn gel yanî ew berpirsyarê zîndanê hemû ew zîndanê hevalê me tê de yanî wir de hel dibûn û ber hevalê me rastî ew yanî berxwedana zîndanên Diyarbekê de kirinî zîndanê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê de kirin derbasî zîndanê. Îranê û Rojhilatê Kurdistanê bûn. Yanî yanî cara ez dikarim bêjim cara yekî bû çûn berê jî ew hizbên Kurdî yê Rojhilat yê berê zîndanî wan jî hebûn ema wextê me re bas dikirin çûn em xwe xwe jî yanî kesanekî me na wan hizba de cî digirtin ketibûne zîndana. Wextî behsa hingê dikirin behsa niha dikirin rastî yanî ew helwesta zîndaniyên pkk û PJK li zîndanê Rojhilatê Kurdistanê Îranê hemberê wan berpirsyarên wan zîndana dane nîşandan yanî yanî dewleta Îranê wisa yanî ew nêzîkî zîndaniya nedibû yanî bi tedbîr nêzîk dibû û dema meselen yek carî îlam dikirin meselen em zîndana Recayê Şerî de bûn îtisab me kir yanî me îtisabe kir seraserî zîndaniyan wî zemanî yanî me manga xwarinê girt bawer kin yanî hêet se hêeta dihatin gel wan nav zîndanê de sîstem hebûn berpirsyar hebûn û rûniştin hind xwestê me belkî hemû qebûl nekin em hindek qebûl dikirin yanî piştre me ew dest li vê îtisaba xwarinê dikişand yanî ez dixwazim vê bêjim dewleta Îranê xwest di felsefa Serok Apo derbasî Rojhilatê Kurdistanê bû di şexsê şehîd Şîrîn Elemûlî de yanî jinê bitirsîne jina Rojhilat jina Îranî bêje Ke em rê nadin ûn serê xwe bilind kin û yan di şexsê Elî Heyderyan de xwest ciwanan bitirsîne, yanî kesekî ciwan bû karê xebatê ciwanan dikir, ya di şexsê şehîd mamosta Ferzad Kemanger de xwest yanî hemû mamostayên Ke ew fikir yanî me dizanî yanî piraniyê xwendewan û mamostayan ew fikir qebûl kiribûn. Xwestin di şexsê wî de mamostayan yanî bişkênin û yan di şexsê şehîd Ferhad Wekîlî ke kesek bû, mihendizek bû û saziyeke xwezayî de kar dikir, di şexsê wî de jî xwest yanî ew nabiçewîne ema em dêna xwe dinê de meselen piştî 12 13 sala yanî ew slogana Şehîd Şîrîn Elemhûlî ser textê zîndana xwe nivîsî bû sloganeke Rojhilatê Kurdistanê bû yanî hemû Îran hemû Îran girt yanî em dikarin vê bêjin şorişa jin jiyan azadî yanî dirêjepêdana Xebat û çalakiyên şehîd yanî Şîrîn Elemhûlî û yanî ked û emeka wê. Heval Sabir. Erê, erê. Belê. Heval Sabir, kerema xwe bi çend hevokan jî dixwazin hûn bêjin xebatên we yê dîplomatîk ji bo girtiyan di çi astê de ne? Yanî Komîtê Dîplomasiyên PJAK yê derveyê welat di welatên Ewropa û Kanada, Ustralya rastî kar û xebatê xwe dikin û di dema şehadeta wan hevala û heta niha hew hemû hewdîtinan de hemû yanî hewdîtinê xwe de em li saziyên mafê mirov, saziyên sivîl û parlemanter partiyê wan re yanî em bi belge didane pêşiya wan em rewşa yanî ew dadgahê wan ên pênc deqîqeyî û ne gorî dadgahên hiqûqê beşerî dinyayê em wan re rûn dikin mixabin mixabin ew sîstema dewletên dinyayê bo berjewendiyê xwe yanî Zêde wan re mafê mirov filan feqet ma dikare bêje gotinek dimîne ema ew saziyên mafê mirov rastî ew ew kesanekî ki şehîd bûnî aliyên ew saziyên me yê mafê mirovê Kurdistanê gelek belge û tişt me dane wan dîsanê em kar û xebatê xwe de berdewam in û Yanî em wana deqîqen bi belge em wan pê dihesînin ki ew însan hene yanî feqet çûn kurd in, feqet çûn bîr û bawera felsefekê hebûne û bo yanî wek gelê kurd jî wek gelên dinyayê azad bijî xebate kirine bê silah bê çek hatine girtinê ema îdam kirine em me yanî em asta dîplomasiyê de wan kar û xebata dikin. Baş e. Gelek spas dikim heval Sabir Rojhilat endamê dîplomasiya PJAK'ê. Dem baş were xebat xweş. Spas xebat xweş. Ji girtiya 25 salan Esma Ayaz ya di çalakiya ji Ocalan re azadî de ji bo derve banga berxwedanê hat. Girtiya siyasî Esma Ayaz 25 sal in li girtîgehê ye. Ji roja ku hatiye girtin û vir ve di nava her berxwedana zindanan de cihê xwe girtiye. Ayaz a niha di çalakiya ji Rêber Abdullah Ocalan re azadî de bi rêya telefonê bi malbata xwe re axivî got hûn jî li ber xwe bidin. Em neşê biçî û ber deh sala bi wê se vê taniştê. Nexlo pênciya bikeve civakê. Çawa nexlo çi gire mane çawa nexlo çi gire bû ev nexlo ji yo corekê. Mane ew ji ber xwendin mecbûr in ber rihê xwendin mane va ji rihê heye ew ji ber rihê xwendin ma tê çi kin. Tişto digo mane digo ji ber xwendin beyana ew ji digo dinya ev em ji le em em elac ke bikê em ji vî îzewî ne. Guda nîja li Bêrecûkê cara duyemîn êrîşê avahiya dem Partiyê kirin li navçeya Bêrecûk ya Riha. Piştî ku doh êrîşa çekdarî li avahiya dem Partiyê hat kirin, bi şev cara duyemîn êrîş kirin kes an jî kesên ku cismekî hişk li cama avahiya navçeyê ya li ser Cadeya Abdulkadir Erdîl a li taxa Meydan dan zirara madî dan avahiyê. Nasnameya êrîşkaran nehatiye zanîn. Kekê Mehmet Begît ê piştî hilbijartinê ji dem Partiyê îstifa kir. Halîl Begît ê têkildar êrîşa doh hate hatibû binçavkirin jî hê jî di bin çavan de ye. Siyasetmedarên Başûrê Kurdistanê gotin tenê bi yekgirtinê dikarin bersiva dagirkeriya dewleta Tirk bidin. Ji siyasetmedaran endamê YNK'ê Helebçe Rizgar Heme Nûrî û endamê Hizba Komûnîst ya Kurdistanê Ebdullah Mihemed axivî. هەڵەبجە هەموو کارەساتەکانی تر پێمان ئەڵێ کە پێویستمان بە یەکڕیزییە. گەورەترین خاڵ، گەورەترین فاکتەر بۆی کە کورد چی بکات بۆ وەڵامی پرسیارەکەی بەڕێزتان ئەوەیە کە کورد یەکڕیز بێ، واز لە ململانێی ناوخۆیی بێنێ، کێشەی سیاسی و حیزبایەتی بخاتە ئەولا، هەوڵ با لە ڕووی نەتەوەییەوە بەڕاستی بەهێز بێت، لەبەرئەوەی ئێمە تا ئەم دەقە خاوەن کیانی خۆمانین، خاوەن دەوڵەتی خۆمانین، بۆیە ئەگەر خۆشمان پەرتەوازە بین هیچ مێژوو. Nûçeya dawî ku da nêja saziyeke li ser şopa Neçemê Jîn Ax, Jîn Art, di salvegera Hozan Mizgîn de vedibe. Jîn Ar Huner, Mala Hunerê ya Jîn Arê a ku bi mebesta çand û hunera kurdî bigihêje nifşên nû li Îzmîrê hatiye avakirin wê yazdeh Gulanê de bê vekirin. Sazî li semta Baman ya navçeya Konakê ye bi mehayê amadekariyên vekirinê dike. Qursên perwerdeya zimanê kurdî, muzîk, şano û sînemayê jî beriya vekirina fermî hatin destpêkirin. Sazî ji bo zarokên çar salî heta welatiyên di her temenî de perwerdeya def, tembûr, baterî, piyano, gîtar û govendê dide. Di qursan de li ser teorî û pratîka muzîkê jî xebat tên meşandin. Jînar ku daye ser şopa Navenda Çanda Mezopotamya, 11 Gulanê roja wefata hunermenda Kurd Hozan Mizgîn de ew bi awayekî fermî bê vekirin. Muzîkjen Hogir û Koma Agirê Zerdeş dê di pîrozbahiya vekirinê de stranan bêjin. Ji rêveberên saziyê û perwerdekar Belkîsa Suleymanoglu Bîtkîn axivî. Qada civakî de di hemû qadên jiyanê de ji bûnê kurdî, ji bûnê hunera azad li ber xwe dane em bexşî giyanê wan. Pê xwe nava rojê li xatirê xwe ji we dixwazin spas ji bo we dem baş.